Bismillahirrahmanirrahim we bihi nestaîn. Bînerê berêz xweş tv silavê Xwedê li ser hewa bin her cihekî hîn lê bin. Cireka dî pisyar tê tekirin erê mewlûda pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem aslek bo heye û beşdariyê tê de bikeyin yan ne. Taban hemî sala pisyar hîn tê te dubare kirin û em jî hemî sala dê caveka ilmî deyin biîznîllahî teala. Ku hindî ku mewlûda pêxemberiya sallallahu aleyhi ve sellem ku tu di evê roja henê de keyfxweşiyê derbibirî û heflê çêkey û şirînahiya balav key û tu vê roja henê taybet key ku tu di vê rojê de bi tenê hez pêxemberî bikey sallallahu aleyhi ve sellem eva henê ya xelet e û çi esl bo eva henê nîne. Ji ber ku me qaîdeyekî hey, El eslu fîl îbadatî et tehrîm. Esl di îbadeta eva henê heram e tu bikey îla te delîlek hebîtin. Delîl çi? Ji Qur'ana pîroz yan jî ji hedîsa pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ku ebeden ebeden tiştekî wisa me nîne di Qur'ana pîroz de. Her wisa me nîne di hedîsa pêxemberî de sallallahu aleyhi ve sellem. Yanî tu nabînî ku hedîsek ser vî mewzayê henê hebîtin. Û tu nabînî ayeteke Qur'anê behsê eva henê kir bîtin. Û tu nabînî sehabiyê pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ne bi gotin û ne bi fe'l tiştekî wisa kir bîtin. Ji ber hindê xwe ji eva henê bidene paş. Û hecîkirina pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem hemî gava ye. Û hemî gava ye dilê me de. Û hemî gav vê dil hez pêxemberî bikeyin sallallahu aleyhi ve sellem. Vêca ji rêyekî ve ku heram eva henê bête kirin çimkî bîd'e ye. Û hemî bîd'e dalalet in û gumrayî ne. Û her bîd'eka bête kirin ev henê zêdehiyet dînî de. Û her wisa ji bîr nekin ev henê teqlîda Yehûd û Nesara ye. Ku ew di vê roja henê de ahengê digerin bo Îsa aleyhisselam û her wisa bo Mesîh aleyhisselam. Emma ev e teqlîda wan ye tête kirin. Ji vê rexî ve jî dîsa teqlîd e û heram e naçê bidin em teqlîda kafira bikin. Û her wisa hindeka ji vê jî mezintir ya lêkirî ku xala sêyem dibitin behs kem wekî roja eyd seh dikene vê roja henê. Ku her kesekî wekî roja eyd jî seh ketê dîsa ya heram e. Çimkî bisilmana bi tenê du eydê tey, eyda Remezana pîroz û her wisa eyda qurbanî. Ji ber hindê ji van her sê rexa ve heram e û naçê bît bête kirin. Ne me delîlek heye ji Quranê û hedîsê û her wisa naçê bîtin teqlîda kafira bikeyin û her wisa naçê bîtin wekî roja eyd keyfxweşî di vê rojê de bête kirin. Ji ber hindê daxwazê ji hemî xelkê xwe bikeyin ku ev ê roja henê de xas nekin bo kirina ahengekî û hecîkirina pêxemberî bi tenê di rojekê de nîne û sala kamil tenê di rojekê de nîne. Ji ber hindê divêtin hemî wexta em hec pêxemberî bikin sallallahu aleyhi we sellem bi tircdeyê ku bavê xwe û eyalê xwe û hemî tiştê dinyayê de. Welhamdulillahî Rabbil alemin.